Nebûn û kêmiya karebê digel bilindbûna pilên germatiyê têkel bûye û hawlatî ji germa de dinalin. Wek ew dine diyarkirin hin kareb nîne leşê xwe pê hênik bikin û dibêjin êdî bes e û divêtin ev kêşe bête çareserkirin. Xwedê em ne razî ne. Hemû yek car kereb nîne. Sê saeta tê, şeş saeta diçe. Oxla be kereb nîne. Ev nika par kir miqabilî me hema şev hemiyê tamirandiye kereba wan nîne. Yek car ne baş e. Wekî buhayê wextê dibêjine payîz. Ma ne payîz e ne germ e ne sar e. Hingî kereb baş bî. Me hingî çû muhtacî kerebê nebî. Piştî me got wellahî kereba ku hosa bi gele law. Me got hema belku bimînê hosa ma dê law bit. Piştî dinya germ bî, wextê germ bî kereb nema têk çû ve. Têk çû ve he sê saeta cayekê da berdinê ve. Me got belku çê bibetin. Bes cek dibe welê hatibe. Min jî kereb dê çi bide? Erê beda xwe van kombînat dikin, van ewdûya dikin, min jî kereb dê çi bidin? Heta nûke hêj alîşa kerebê nayê çareserkirinê. Dengê min cihê peywendîdar, dezgehê emnî hemû em îlacekî em hêvî dikin hemû îlacê li kerebê bikin. Kereb gelek gelek muhîm e. Hawlatî berçav dikin ku 28 sal e ew di vê rewşê de dijîn û dibêjin heger hikûmet ya çêkirinê ba ev hemî sala derbas nedibîn û heke digel şiyana çareseriyê viyan jî heba nûgeşmêje ev kêşe çareser biba. 28 sal e ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê ez bijim ne viya kehrebê çêkitin, heker viya ba çêkitin, heker sal û saet hat ba çêkirinê, sal û nîv saet hat ba çêkirinê, îhtîmal ev kehreba me nûke çareser bîba û em ne mihtacî çi kesî ba, me kehreb ji daba xêr milet. Rêveberê Kareba Zaxo jî dibêjde ji bilî 61,000 beşdarbûyên hêla karebê li Zaxo, 15,000 beşdarbûyên hêla karebê yên awareyan jî hene. Ev vê çendê Zaxo pêtivî 300 bo 350 megawatên karebê heye. Diviya Zaxo dest pê diket ez şên bijime te ji 200 mega heta 350 mega goreyî werzî. Yanî canan îhtîmala 200 mega têra diket hinde werzit kêm serif. Zivistanê îhtîmala heta 350 mega pêtivî ye ku 24 demjimêra kara bo xelkê bête dabînkirin. Heyvana ez şên bêjim 300 heta 400 hezara beşdar zêde dibin. Ji avakirina mala yan cihên bazirganî yan her cure beşdarekê hebitin. Nêzîkî 61 hezar beşdara evroke li Zaxo yê dikare bîne. Yanî rojane 300 ta heyvana 300 ta 400 zêde dibin? Heyvana a belê. Belê. Ev e ji bilî awara û kampa wana? Ji bilî awara û kampa, li kampa me kampa Çamişko heye, me du kampê li Bêrsivê heyîn, me kampeke li Derkarê hey, kampek li Bacit Kendalê jî heye. Digel bilindbûn û nizimbûna pilên germatiyê demjimêrên karebê jî di bilindbûn û nizimbûnê de ne. Ta digihete wî radeyî ku bara pitira demên rojê hawlatî bê kareb dimînin û hawlatî dixwazin êkem karnama kabîna nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê çareserkirina vê kêşa dom dirêj bitin. Re'et Omer, Kurdisat News, Zaxo.